Li alema Îslamê û çar aliyên welêt cejna Remezanê tê pîrozkirin. Welatiyan nimêja eydê kirin û cejna hev pîroz kirin. Ji bo alema Îslamê û hemû mazlûman dua kirin. Li herêma erdhêjê li bajarê Maraşê gel ji bo nimêja cejnê çû mizgefta Ebdulhemîd Xan. Bi hezaran kesan nimêj kir û ji bo alema Îslamê dua kirin. Hayırlı bayram olsun bir de Gazze'de ve Suriye'de inşallah şey olan savaş bitsin. Li Midyada Mêrdînê ji bo nimêja cejnê welatiyan berê xwe da mizgeftan. Piştî nimêj û duayan gel cejna hevdu pîroz kirin. Me li mêja xwe ya eydê kir, ser xêrê bê ji misilmanan re tev de re û Xwedê yardimciyê Filîstînê bê, misilmanan tev de bê, çi misilman ku dê sixintiyê de bin Xwedê wa bike ferahê da. Eyda temamê misilman û beşeriyetê em pîroz dikin Rebê Alemê Celle Celaluhu gelek eyda me bidî dîtin. Xwedê xêra hemû kesî û rojê hemû kesî qebûl bike vê eyda Remezanê. Û serê vê eyda ha nake birayê me yê Filistînê em gelek ji ser wan nake huzn lîna. Ez hatime cemê ez ê dua bikim ez ê nakî çima destê mezûnê xwe maç kim îca ez ê ay deva pîroz kim.